باش خوندەکاری نێژا و دەلال ئەمەیانەکێ وانەیە خۆی بەردەوام بکەن ji ber ku dê heva navên dê cûreyên heva nava dê li pêşa me mabûn a çaran heva navên jimarîn heva navên jimarîn heva navên jimarîn wekî pênasa heva navên jimarîn em ê pênasa bikin dema got jimarnav dema got jimarnav hevaltiya navdêran dikin dema got jimarnav hevaltiya navdêran dikin dibin heva navên jimarîn dibin heva navên jimarîn em ê bi mînakina zelal bikin vê çawa dema ku hejmar jimarnav hevaltiya navdêra dikin çawa dibin heva navên jimarîn em ê xweşik zelal bikin mînak dibêje 10 zarok ji dibistanê dûr ketin 10 zarok ji dibistanê dûr ketin 10 Vala xwe bidin vê mînakê bi çawa peyva 10 zarok 10 zarok 10 cinavka jimarîne lê dema got navdêrek bi dû de hat yan hevaltiya navdêrekê kir ev bû heva navên jimarîn 10 zarok ji dibistanê dûr ketin ev hemû bala xwe bide dê bi çawa ev 10 dibe heva nava jimarîn ji ber ku hevaltiya navdêrekê kiriye hevaltiya navdêra got bi dû de hatî zarokê evaya dibe heva nava jimarîn dibêje ciwanan li ber dibistanê 20 dar çandin ciwanan li ber dibistanê 20 dar çandin 20 dar çandin ciwanan li ber dibistanê 20 dar çandin ev peyva 20 dar ji ber ku hevaltiya navdêrekê kirî navdêrek bi dû de hatî evaya bû heva nava hijmarîn heva nava jimarîn pirsa heva navên jimarîn xwendekarên hêja bi peyva çend tê kirin bi peyva çend tê kirin bi peyva çend berî wêna me got a nebnavkirî bi peyva çiqas ji ber ku hijmar nediyar e lê a jimarîn bi peyva çend tê bikaranî çi nabe tu bêje çiqas ciwanan li ber dibistanê çiqas dar çandin dibêje 20 na çend dar çandin çend dar çandin çend ji ber ku çendaniya dara didime çendaniya wana bi hejmarê didime ji ber wêna ev heva nava hejmarînê bi peyva çend tê bikaranî lê dema ku ez bêjim hinek dar çandin bi peyva çiqas tê kirin heva nava jimarîn bi peyva çend tê pirskirin bi peyva çend tê pirskirin mînak pênc çûk li ser darê ne pênc çûk li ser darê ne pênc çûk li ser darê ne çend çûk li ser darê ne çend çend çûk li ser darê ne çend çûk li ser darê ne pênc çûk li ser darê ne ji ber ku wekî me ji we got peyva çend pirsa heva nava jimarîn dike peyva çend pirsa heva nava hijmarîn dike bersiva wê jî hijmar e heva nava hijmariyê ev jî ev heva nava ya çaremîn bû heva nava jimarîn ama niha em giyan heva nava pêncemîn heva navên pirsyariyê
هەڤاناوên pirsiyariyê. Hevanavên pirsiyariyê ev hevanav tên ber navdêran. Ev hevanav tên ber navdêran û pirsa hevanavên din dikin. Ev hevanav tên ber navdêran û pirsa hevanavên din dikin. Dema ku pirsa hevanavê din dikin lê wekî me stan bi hevanava yek bi yek bi çi peyvê tên pirskirin jî me diyar kir. Hevanava çawaniyê me got bi pirsa bi peyva çawa tê pirskirin. Çawa tê pirskirin. Çawaniyê bi çawa tê pirskirin. Şanîdanî kîjan tê pirskirin. Bi peyva kîjan tê pirskirin. Ev hevanava şanîdanî. Hevanava nebnavkirî çi qas. Peyva çi qas tê pirskirin. Hevanava jimarîn jî bi peyva çend tê pirskirin. Em ê mînakna li ser bidin çawa pirsa dibe hevanava pirsiyarî. Me got dema gotê ber navdêrekî û pirsa hevanavên din dikê ev li bir hevanavên pirsiyariyê derkevî pêşa me. Mînak xwendekarekî çawa hat malê. Bikûn hevoka me em ê hevoka xwe jî li serî deynin. Xwendekarekî jêhatî hat malê. Xwendekarekî jêhatî. Xwendekarekî çawa hat malê? Xwendekarekî jêhatî. Peyva çawa ev hevanava pirsiyariyê pirsa hevanava çawaniyê dike. Ev çawa hevanava pirsiyariyê pirsa hevanava çawaniyê dike. Mînakek din li ser hevanava pirsiyariyê kîjan? Ew zarok digirî. Kîjan zarok digirî? Kîjan zarok digirî? Kîjan zarok digirî? Ew zarok digirî. Kîjan zarok digirî? Ew zarok digirî. Peyva kîjan hevanava pirsiyariyê ye. Hevanava pirsiyariyê ye pirsa hevanava şanîdanî dike. Hevanava pirsiyariyê ye pirsa hevanava şanîdanî dike. Lê çawa hevanava pirsiyariyê ye pirsa hevanava çawaniyê dike. Çi qas hevanava pirsiyariyê ye. Em ê binerin bê pirsa kîjan hevanavê dike? Çi qas? Hinek xwendekar çûn seyranê. Hinek xwendekar çûn seyranê. Ev bi çi pirsê tê kirin? Dema em bêjin hinek xwendekar çûn seyranê bê peyva çi qas? Çi qas xwendekar çûn seyranê? Çi qas xwendekar çûn seyranê? Çi qas xwendekar çûn seyranê? Hinek xwendekar çûn seyranê. Çi qas hevanava pirsiyariyê. Pirsa hevanava ne binavkirî dike. Pirsa hevanava ne binavkirî dike. Çend ew jî hevanava pirsiyariyê lê pirsa kîjan hevanavê dike? Niha em ê diyar bikin. Şeş pirtûk hatin xwendin. Şeş pirtûk hatin xwendin. Çend pirtûk hatin xwendin? Çend pirtûk hatin xwendin? Bersiva wê şeş pirtûk hatin xwendin. Peyva çend hevanava pirsiyariyê. Pirsa hevanava jimarîn dike.
پرسا هەواناوان ژمارین دکە ji ber ku bersivayîna jimare 6 pirtûk. Çend pirtûk hatin xwendin? 6 pirtûk hatin xwendin. Em ê carekê din lêvegerin çawa hevanava pirsyariyê pirsa hevanava çawaniyê dike. Kîjan hevanava pirsyariyê pirsa hevanava şanîdanê dike. Çi qas hevanava pirsyariyê pirsa hevanava nebnavkirî dike. Çend hevanava pirsyariyê pirsa hevanava jimarîn dike. Em gihan dawiya her çar pênc cûreyên hevanavên xwe û em hêvîne hûn we baş li ser bisekinin û baş jî nas bikin lê hin têbîniyên me li ser hemû hevanavan hene. Têbîniyên me li ser wan hene û hem taybetmendiyên wan jî hene. Em dixwazin em taybetmendiyên van hevanan jî hevanavan nas bikin. Yek ji taybetmendiyên wana dibêje hemû hevanavên me hemû hevanavên got me birin mestandin her pênc hevanav hevanava çawaniyê şanîdanî nebnavkirî jimarîn ev pênc hevanavana ev di hindirê hevoka me de wekî hêmanekî di hindirê hevokê tê. Yani cihê xwe wekî dema ku ez dibêjim ev her pênc hevanavên minî got me dan got wekî hêmanekê tên yani cihê xwe hem kirde digirin, cihê xwe hem bereser jî cana digirin, cihê xwe hem pêveber û têrker di hindirê hevokê de jî têgirtin ji bo wan zanibin ew hemû hêman bi serê xwe hemû dibe wekî hêmanekî ji hindirê hevokê de. Mînak ev hevanava jimarîn 10 zarok ji dibistanê dûr ketin. Ev 10 zarok wekî hêman di hindirê hevokê de cihê wêna kirdeyê. Cihê wêna kirde hatiye girtin ji ber vê yekê divê em nas bikin got hevanavên me di hindirê hevokê de cihê xwe di hemû hêmanên hevokê de digire wekî serê xwe hemûk yanî navdêr û ew hevanav jî. Cihê xwe wekî hêman di hindirê hevokê digire. Tîbîniyek de heye li ser neyîniyê. Ser neyîniya hevanavan dema ku pêveka ne pêk tê cuda tê nivîsîn. Dema ku tu neyîniya rengdêrekê dibêje dema ku cuda ew pêveka hanê ne bi hevanavan ve dibe başqa tê nivîsandin. Lê dema ku ew neyînî bi rengdêrekê ve dibe carna jê rengdêrekan hevanaveke nû derdikeve pêşa me. Yani ez yanekê mînak nabêjim ez bêjim ev şerbet nexweş e. Ev şerbet nexweş e. Çawa neyînî girtî ser xwe û çawa nabi neyînî jêre. Dibe wekî rengdêrekê nû. Em ê lê binerin bê çawa neyîniya ne dema ku bi rengdêrekê ve dibe neyînî tê gotin û çawa rengdêrek nû tê gotin. Ev şerbet nexweş e. û cuda jî tê nivîsandin ji ber ku neyîniya xweşbûna şerbetê neyîniyê nexweş e. Ev şerbet nexweş e. Lê mînakek din kurê min nexweş e. Nexweş e. Divir de dema dibêjim ev şerbet nexweş e yanî tama wê nexweş e yan neşêrîn e yan belkî tirş e yan belkî tehl e neyîniya xweşbûna wê de dime. Lê dema li hevokan diyemîn guhdar bikin dibêje kurê min nexweş e kurê min nexweş e li vir rengdêreke nû dirket holê rengdêreke nû dirket pêşa me diriya pêveka neyîniyê din ne bi xweş vebû tê wateya tendurustiya wî ne baş e. Tê wateya tendurustiya wî ne baş e nexweş e. Ev rengdêrekî pêk hatî ji mir pêk anî. Ev ji war dibêjin me destpêka wanê jî da evana hevanavên pêk hatîn. Diriya pêveka neyîniyê de ne hevanaveke nû derxist pêşa me. Em gihaştin dawiya waneya xwe niha em ê derbasî pirsên nirxandinê bibin. Pirsên nirxandinê di dawiya waneya me de em hêvîne xwendekarên hêja hûn jî li malê li ser wan pirsan bisekinin û hem jî li ser xwe fêr bikin wekî lêvegerînekê
lêvegerînê kê ji waneya me re ji li ser hevan navan. Pirsa yekemîn dibêje çi? Pirsa yekemîn dibêje hevanav çi ne? Hevanav çi ne? Dema ku ev pirstê kirin ji me re dibêje hevanav çi ne? Tê wateya kanî pênaseya hevanavan bijî. Pêseya hevanavan. Ev pênaseya wana dibêje ev cûre peyvin. Ev cûre peyvin. Hevanav ev cûre peyvin. Ku hevaltiya navan dikin. Ev cûre peyvin got hevaltiya navan dikin. Medanê şankirin jî bi çawa hevaltiya navan tê kirin diriya her 4-5 cûreyên hevanavên me de. Pirsa diyemîn dibêje di hevokên got hevanavên hevdûdanî di nava xwe de dihewînin hevanavên hevdûdanî dihewînin binivîsîne. Di hevokên got hevanavên hevdûdanî em ê di hevokan binivîsînin ev hevokek ev di hevok. Di hevokan em ê binivîsînin got hevanavên çawaniyê yên hevdûdanî di nava xwe de bihewînin. Keça çavreş. Keça çavreş li pirtûkxaneyê bû. Keça çavreş li pirtûkxaneyê bû. Ev mînaka yekê çawa hevanava hevdûdanî çavreş. Çavreş ji di peyvan pêk hatî ji ber lonavêna jî me kir hevanavên hevdûdanî. Çavreş. Keça çavreş li pirtûkxaneyê bû. Ev mînakek. Em ê bên mînaka dua. Xortê bejinbilind. Xortê bejinbilind. Di pêş birkê de bi ser ket. Xortê bejinbilind di pêş birkê de bi ser ket. Kanî hevanava çawanî ya hevdûdanî, hevanava çawanî ya hevdûdanî bejinbilind. Bejinbilind. Ji di peyvan pêk hatiye. Ji navdêrekî bejinbilind, bejin û bilind. Bejin û bilind. Ji her duka pêk hatiye ev hevanava çawaniyê yan hevdûdanî ji mir pêkaniyê û divir de hevanava çawaniyê di hundirê hevokan min de hatiye. Pirsa sêyemîn dibêje cûreyên hevanavan rêz bike û bi mînakan jî wan têr bike. Dibêje cûreyên hevanavan rêz bike û bi mînakan jî têr bike. Em ê cûreyên hevanavan yek bi yek binivîsînin û her yek jî mînakekê jî em ê têr bikin. Cûreyên hevanavan yek. Hevanavên çawaniyê. A diyemîn hevanavên nebinavkirî. A sisya hevanavên şanîdanî. Şanîdanê. A çara hevanavên jimarîn. A pênca hevanavên pirsyariyê. Ev her pênc cûreyên hevanavên me ne niha em ê bi mînakan têr bikin. Em ê bi mînakan têr bikin. Çawaniyê. Mînakekê li ser hevanava çawaniyê em ê bînin hûn jî li malê mînakan li ser hevanavên çawaniyê ji xwe re binivîsînin. Xwendekarên zîrek hatin xelatkirin. Xwendekarên zîrek hatin xelatkirin.
خوێندەکارên زیرەک هاتن خەلاتکردن. خوێندەکارên زیرەک هاتن خەلاتکردن. Niha li ser hevalnavên ê neb navkirî. Birrek hesp li ser bênderan, birrek hesp li ser bênderan dibezin. Birrek hesp li ser bênderan dibezin. Peyva birrek hesp, birrek hevalnava neb navkirî. Ew jî mînakek li ser hevalnava neb navkirî. Niha mînakek li ser hevalnava şanîdanê. Ser hevalnava şanîdanê. Vê helbestê ez sermest kirim. Vê helbestê ez sermest kirim. Vê helbestê ez sermest kirim. Peyva vê hevalnava şanîdaniyê û piştî wê navdêrek hatiye ew navdêr jî li gorî xwe tewandî ji ber gov ji nav ka şanîdanî ya tewandî. Ev hevalnava şanîdaniyê. Niha hevalnava jimarîn. Jimarîn. Hevalnava jimarîn çar. Çar şervanên nû tevlî qada şer bûn. Çar şervanên nû. Çar şervan. Çar şervan ew hevalnava ev hevalnava jimarînê di mînaka me de niha em gihan hevalnava pirsyariyê hevalnava pirsyariyê em mînakekê li ser hevalnava pirsyariyê bidin em ê li ser hersî cûreyên hevalnava bidin. Xwendekarên zîrek hatin xelatkirin. Xwendekarên çawa hatin xelatkirin. Li vir xwendekarên çawa hatin xelatkirin. Xwendekarên çawa hatin xelatkirin. Xwendekarên zîrek hatin xelatkirin. Li vê dekê birrek hesp li ser bênderan dibezin. Çi qas hesp li ser bênderan dibezin? Birrek. Birrek vê helbestê ez sermest kirim. Kîjan helbestê ez sermest kirim? Vê helbestê ez sermest kirim. Çar şervanên nû tevlî qada şer bûn. Çend şervanên nû tevlî qada şer bûn? Çar şervanên nû tevlî qada şer bûn. Ev pirsa çaremîn asisya, pirsa asisya bûn di pirsên nirxaneyê de niha em ê derbasî pirsa çara bibin ya pirsê nirxandinê dibêje çi? Pirsa çaran dibêje cûreyên hevanavan di hevokên li jêr de, di hevokên li jêr de diyar bike. Hevokên me evin dibêje gundê berav xweş in. Gundê berav xweş in. Ev stranbêj dengê wî xweş e. Ev stranbêj dengê wî xweş e. Pir kes hatin mala me. Em bên hevoka yekemîn dibêje gundê berav xweş in. Ev hevalnava çawanî ye. Hevalnava çawaniyê. Ev hevalnava çawaniyê di hundirê hevoka min de xweş in. Ev stranbêj dengê wî xweş e. Ev stranbêj hevalnava şanîdanî ye. Hevalnava şanîdanî. Hevalnava şanîdanê ye. Ev hevalnava şanîdanî. Lê xweş e hevalnava çawaniyê ye. Hevalnava çawaniyê di hevoka minî diyemîn de. Lê di hevoka minî siyemîn de xweşik bala xwe bidêne dibêje pir kes hatin mala me. Pir kes hatin mala me. Ev hevalnava nebnavkirî ye. Ev hevalnava nebnavkirî ye. Em gêştin dawiya pirsên nirxandinê xwendekarên hêja bimînin di xweşiyê de û serkeftin ji bo we.